زێدەتری سێ ساڵ دەرباز دەبن لەسەر ئازادکردنا مۆسڵێ خەلکێک هەیە ڕۆژانên ئازادکردنێدا بێسەروشینن و کەس و کارên wan nizanin ka bi destên çekdarên Daeş hatîne kuştin yan hêzên emniyên Iraqê ew girtîne. Ev kesên bêserûşîn zorbey wan di zîndanên çekdarên Daeş da bûn bi tuhmetên cuda cuda. Lê piştî hatina hêzên Iraqî ew zîndan hatîne valakirin û heta nûket carenivîsê wan diyar nîne. Herçende kesûkarên wan gelek pêkol kirîne ku tiştekî ji carenivîsê bêserûşînên xwe bizanin. والله كان نايم بالبيت وبمالوا علينا قلبوا من السطوح. Bi xwedê kurê min li malê nivîstî bû. Hindek kes li serbanî rahatin û pirsa wî kirin. Min gotê nivîstiye hûn çi jê dixwazin? Gotin em hikûmetin. Min got ez dizanim hûn hikûmetin. Lê we çi divê? Di vê navberê de kurê min ji xewra bû. Wan nigel xwe bir. Ez daxwaz dikim eger yê sax bît bila bû me vegerînin. Eger yê mirîbe jî bila zelal bikin. Wî sê zaro hene. Wek dizanin ez jî daykim. أنا عندي ولدين واحد كان عسكري والآخ ما عسكري. من دو kur hebûn yek leşker bû yê dîne leşker bû. Ew hatine girtin li 27 meha heşt 2014. Hemî belgenamên kurê min ji mal birin. Tiştek nehêlal vê dawiyê ez her lê geriyam lê çi bi dest min neket. Ev e wêneyê Eymen Ehmed Hesên Aliye û ev e jî Heza Ehmed Hesên Aliye. Ev esker bû ew ê dî medenî bû. Rêveberê Komîsyona Balaya Mafên Mirovan li Iraqê Ofîsa Mosilê wesa diyartiyetin ku digel azadkirina Mosilê zêdetirî 2500 kes bêserûşîn mayne û heta nûket carenivîsê tinê 500 kesan hatiye diyarkirin. بعد تحرير محافظة نينوى في 2017 تایبەت پشتی ئازادکردنا مۆسڵê sala 2017 em wekû rêxistina mafên mirovan me pêşwaziya daxwazên xelkekî ye ku sercemê wan gihiştiye pitirî 2500 daxwazan ku daxwaza çarenivîsê bêserûşwênên xwe dikin çil serdemê Daişê hat bine girtin yan jî li rojanên şerê Mosilê de bêserûşîn mayne heta nûke rêja 20 sedê çarenivîsê evan kesan hatiye diyarkirin ku nêzîkî 540 kesan e û kes û karên wan hatîne agihdarkirin û heta nûke nêzîkî 1905 kes jî bêserûşînin. Lê dawiya sala 2017 da şerê azadkirina Mosilê bi dawî hatiye û belê qurbaniyên zor xelkî dayne û bi hizaran xelkê sivîl hatiye kuştin û bêserûşînkirin û mal û halên wan wêran bûyne. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosil.